Giş bibe îlîşkiya pê re çawa ye, çiqas dewam e, ew ye behsê. Wezatu eşhurîn ew cariye ku xwediya meha ye, yanî bêlmêj nine, hamîle nine, bi meha heddê wê ê meha ye. Wehiye zatu eşhur ev, es-segîretu wel-ayîse. Ya biçûka kê neketiye, negihiştiye heddê keve bêlmêjiyê. Welayîşet û a ku extiyar bûye, pîr bûye, nîna keve bêlmêjiyê. Ev her du. A wezatu eşhurîn bi şehrî, bi mehekê. Çima? Li'ennehu bedelun anil qur'î heydan we tuhren fil galib. Çimkî ev meh bedel e ji pêş qur'ê ve. Ev qur heyd û turekî ye di exleb de. Ê exleb heyd û turekî di mehekî de çêdibe. Ê o hal de mehekî jî hêbsekine ji xwe re mêrkê xwe dike. Yanî ew evê ku wê bûye milkê wî jê re dibe hed. Ve fî qewlin bi selaseti eşhurîn, sê meha, çima nezeren îlâ ennel mâe lâ yadhuru eseruhu fi'r-rehmi fî eqelle min selaseti eşhurîn. Bi nezer bi bal ku esera avê, ava şehwetê, di rehmê de kêmî sê meha bilî nabe. Îmana Misae fehye ev sê mehdî eqellu ma yedullu ala baraeti rehmî en hindikê ku tiştê ku delalet dike yanî en hindik middê ku delalet dike li ser baraeta rehmê sê meh e. La yextelîfu fîhî l-halu el-halu fîhî beyne l-hurreti we-r-reqîqeti di rehmê de hal di navbeyna hurr û reqîqê de digiş nav. We hamilun musbeyetun ew zala anha firaşu seyyidin bi wed'ihî. We hamilun musbeyetun ew hamîla ku hatiye esîrgirtinê. Ew zala anha firaşu seyidîn yaxud de dest de gişkênî yanî firaşa seyidê jê va bike. Yanî we hamilun misliyetun ew zala anha firaşu seyidîn lê ca hamil bi wed'ihî bi weda hemlê ye. Hemla xwe deyne edê wê diqede. Beraetê wê, beraeta wê çêdibe, îstibra, îstibra bi weda hemlê. Lima teqeddeme fil hedîs, di hedîsê de derbas bû ku Resûlê Xweda aleyhî selatû weselam ew pîreka ku bi hamî yanî ew cariya ku hamîle be hemla xwe deyne bi dêwê dixede. Mene. We în mulliket bi şiraîn, eger hate milkiyetkirin bi kirînê, wehiye fî nîkahîn ew iddetîn. Dest giş kir, zilamê wê heye we ya xwe jî hatiye berdan di idda de ye. Feqed sebeqe en la îstibrae fîl hal. Ana îstibra nabe. Yanî hemen dest degişkirinê de îstibra nabe. We ennehu yecibu ba'de zewalihima, îstibra wacib e ti piştî zewala bi çi bi ew Zewala van her diye ez zonim. Zewala van her diye yanî eva. Zewala her diye yanî nîkah we idde. Fil azher fela yekun îstibrahu hina, îstibra di vir de bil wed'î nabe çima? Li'ennehu îma geyru wacibîn ew muexerun anil wacib. Ez zonim tam bira çênebûwa. Minê. Sade bû ki. Belê. We în meleket a ji wê de bike. We în mulliket. Eger bê milkirin ev a hamîle bi şiraî bi kirînê bê milkirinê weya wehiye fî nîkahîn ew iddetîn. Di nîkaha de ye ya di idda de ye. Û hamîle ye. Feqet sebeqe en la îstibrae fîl hal. A nîka îstibra çê çê nabe. Yê hamîle ye ya. We ennehu yecibu ba'de zewalihima. Nîkah û iddeyê. Piştî zewala vana. Wacib e îstibra piştî zewala herdiyê be. Nikah û idde zayil bûn şûnda îstibra lazim e. Eh. Men. Yanî ewilî ew ê nikaha wê rabibe, rabû weya iddê wê qediye şûnda îca wê îstibra bike hê karibe nikah bike weya pê îlîşkiyê bike. Yanî di eva ku di idda de ya di nikahê de be bi wez'a hemlê nîne ew îstibra wê ya. Wein muliket bi şiraîn wehye fî nikahîn ew iddet. Ya di idda de ye. Di nikahê de ye ya di idda de ye yanî telaqa wê çêbî. Feqed sebeqe en la îstibrae fîl hal. Ana îstibra çê nabe we ennehu yecibu ba'de zewalî ma piştî zewala nikah û iddê wê gavê hê wacib dibe. Vana biqedin hê wacib dibe îstibrayê. Erê. Fela yekun îstibrau huna bil wed'î a. Binê îstibra di vir de Fela yekun wed'î nîne. îstibrau huna bil wed'î bi wed'ê nîne çimkî berê viya di idda de ye. Belê. Lê çima îstibra bi wed'ê çênabe? Li'ennehu îmma geyru wacibîn ew muexxerun anil wacib. Belê. Ya îstibra li'ennehu îstibra îmma geyru wacibîn ne wacib e çimkî nîkah serî heye. Ew muexxerun anil wed'î yaxud de ew ke yanî di idda de ye carek ya tiya berdanê ye. Ê ev hemla wê meexerê ji çi ye? Meexerê ji meexer ji wed'ê ye. Yanî piştî wed'ê hê îstibra dest pê dike. Ew hê îstibra dest pê dike. Qultu ez dibim kî kema qala Rafi'î fî şerhî yuhmelul îstibra'u bi wed'î hemlî zinan fîl esah wallahu alem. Ate yuhmelû Yehsul ame îstibra'u yehsul. Belê. Îstibra hasil dibe bi wed'î hemlî zinan. Hemla zinayê jî ku wed'a wê çê bibe, îstibra bi vî jî zaib dibe yanî hasil dibe. Fîl esah. Çima li îtlaq el hedîsî hedîs am e û tê hamîle bi weda hemlê. Ê ku hamîle bi weda hemlê be, heml zinayê be jî hemla xwe deyne dime îstibra çê bû. Belê. Ve li'enne el meqsûde marîfetu beraeti rehmî. Evet. Meqsûdê îstibrayê naskirina ku wa rehm bêrî bûye. Ve heye beraeta rehmê hasîletun bîhî, hasil dibe bi weda hemlê. Belê. Wesanî qewlê didiya fîl esah dibê, La yehsul îstibrau bihî bi weda hemla zinayê kema la tenqedî bihî l-iddet. Çawa iddet pê naqede, îstibra jî pê çênabe. Yanî piştî hemleyê jî gere mide îstibrayê Gere mehekî yan hindik qur'ekî ve mehekî bisekin. We difi'a ev ya tê def'e we difi'a hada bi îxtîsasî l-iddetî bi tekîdî bi delîlî îştîratî tekrarî fîha dûne l-îstibray. Ev ya ev gotina hanêka ku dibê wesanî la yehsul l-îstibra'u bîha bi weda hemla zinyayê ev ya tê defekirinê ku çi we difi'a hada bi îxtîsasî l-iddetî bi tekîd xas e bi delîlîn bi delîlî îştîratî tekrarî fîha dûne l-îstibray. Îxtîsasa iddê, îxtîsas xasa idde bi tekîd, xasê bi tekîdê ye. Yanî idde da. Bi delîlî îştîrat, he? Yanî idde ge ji ber ku idde muekked e. He. Tê da pişt. Îxtîsasa tekîd karî ya. Tekrar çê dibe iddê de. Tekrarlama çê dibe de dikeve di idda jî idde tim di doj de. Ew mesela çê bîra te ku hemil çê dibû di ara bi qurû çê dibûn di wê qura de qureyê hemlê çê dibûn. Di hemlê de qur çê dibûn. Ket bêlmêjiya û tahir dibû. Û hemil dewam bû. Erê. Dima heta dawiya hemlê pêşê te wê derê. Belê. Yanî di vir de firqa nabîna îstîbra û iddê dike zona ma. He tabî idde tekîlî ye feqet îstîbra weka iddê tekîlî nîne yanî. Idde îlla gere iddê wî were were tamamkirin. Ema evê evê îstîbrayê sadece were bellîkirin ku tişkî pê re tune yeterlî ye. Berata rehmê. He? Berata rehmê. He, berata rehmê ya. Çawayî tê bel hate bellîkirin şûna mesele na. Belê. Ev bi delîlî îştîrat tekrarî yanî tekrara iddê ye. Bi delîlî îştîratî tekrarî fîha di iddê de dûne lî îftîxar. Ha, belê. Di iddê de tekrar di iddê de çê dibe ama di îstîbrayê de tekrar çê nabe. Ha, belê. Yanî çimkî carkî çi dibû? Carkî mesela iddê şibhê çê dibû, iddê zewcê çê dibû, ewana tê bîya têl hev diketina. Di idda, di cara bû di idda jî dikişanda. Dikişanda. İşte tekrar iddê çê dibe ama îstîbrayê çê nabe. Belê. Welew mada zemenu îstibrayên ba'del milkî qeblel qebdî. Belê. Zemenê îstibrayê derbas bû di piştî milkiyetê de hema qeblel qebdî. Belê. Yanî qebz nekiriye feqet milkiyeta wî jêr çêbiye yanî kiriye. Yanî ba'del Weya mesela bi yekî mîrasê, sade burkî, weya bi mîrasê bav miriye mal jê re. Ê tamam yanî piştî piştî milkiyeta wî zemanê îstîbrayê derbas biye. Mala zemenê îstîbrayê ba'del milkî berî qebzê de. Milkiyet çêbiye ama qebz çê nebiye. Yanî ez olan cariyekê kiriye ya cariyekê bi mîrasê biye malê wî, biye malê wî. Zemenê îstîbrayê em bêjin eydekî ye derbas biye lê hê vêya nestendiye qebz nekiriye ew ê çawa be? Belê. Husibe enne en husibe ew ê bê hîsabkirinê welew mada zemenê îstîbrayê ba'del milkî we qeblel qebdî husibe în meleke bi irsî. Eger kî zemanê îstîbrayê di piştî milkê de di qeble qebdê de zemanê îstîbrayê has derbas bibe, husibe ew ê bê hîsabkirinê în milike bi irsî. Eger milkiyeta mîrasê be tê hîsabkirinê ev zemanê îstîbrayê diqede ye. Erê. Çima li'ennel memlûke bîhî memlûkê bi irsê li teekkudil milkî fîhî ji bo ku milk tê re muekkede nazilun menziletel meqbûdî nazil dibe di menzîla meqbûdê yê ku hatiye qebdkirinê bi delîlî sîhetî bey'ihî hê ku qebd nekiribe jî kare bifiroşe çi. Rast. Wisa be. Tê bîra te sade bike tiştî bibêjim di vir de bike ji bo ku baş bibe xatira mişkînê. Digot mêrik malê muwerrisê xwe bavê xwe bifiroşe. Malê bavê xwe difiroşe texmîn nake ku miriye. Erê. Dixwe qey sax e û dîna malê bavê xwe difiroşe ku wê gavê firotan çênabe. Paşê derket wexta firotanê de bav miriye. Erê. Bey'a wî sehîh e ne sehîh e? Bey'a wî sehîh e çimkî mal îja dibe malê wî. Evî malê qebd kiriye nekiriye nekiriye. Nekiriye. A ev jî wisa ya. Belê. Wekeda wekî mîrasê ye şiraun fil asah. Kirî jî wisa ye. Çima li tamamil milkî we luzûmihî milk tam e di şirayê de û luzûma milkê ye. Wesanî wekeda divê ye. Wekeda şiraun fil asah ew jî weka mîrasê ye. La yuhsebu nayê hîsabê ev şira yanî li edemî îstiqraril milkî qebd tune ye. La yuhsebu belê. Yanî mesela kiriye û va mêrik naniye qebz nekiriye. Tamam. O midekî mehekî wisa bûye wayî derbas bû. Zemanê îstîbrayê diye û qebz çênebiye. İşte li hinka da asahe gore ev bide derbas bû be îstîbra çêdibe. Êdî diye îstîbra çênabe çimkî milk neqerar. Belê. Yanî wexta ku bimire mesela ji kîsî kê dere ji kîsî bayeyê dere. Erê rast. Çimkî el mebî'u qeblel qebdî min damanil bayeyê. Eynus. Merhaba. La hîbetî hîbe na. Belê. Hibe çawa? Feinnehu şen. Îzâ mada zemenul îstibrâi ba'de aqdiha ve qeblel qabdi lâ yehseb. Belê. Derbas be zemenê îstibrayê di piştî eqda hîbê de û di berî qebûlkirinê de ev zeman zemanê îstibra hîsab nabe. Hîsab nabe. Belê. Çima li tewequfil milkî fîha di hîbê de alel qabd fîl asr. Belê. Berî qabdê berî qabdê herangî bî eserê eserê milkiyetê tune. Çawa ku di babê hîbê de derbas bû ve tusme'u ve huna tê musamehekirinê di vir de bi te'bîrî fîha me'e xeyrîha bil milk. Ez huna ve tusme'u fîha fi te'bîrî fîha. Te'bîrî fîha. Tamam. Ve tusme'u huna musamehekirinê di vir de di babê îstibrayê de fi te'bîrî fîha di te'bîra a wehbê hîbê de û di ava mîrasê de û di ava çikê de ava kirînê de tebîra me'xê milkî ku em dibêjin qeblel qebdî çima li da'il îxtîsarî. Yanî ne ku dibe berra dibe milkiyeta wî. Ama ji bona îxtîsarê wî ji gotine hebe berî qebdê ji xwe ne milkî wî ye. Ha. Ne milkî. Erê ya. Welew îştera mecûsiyeten ew murtedeten. Eka putperest, ateşperest. Mecûsî genelde ateşperest in. Û ya murtedeten yeka ji dîn derketiye carî fehadet sume eslem. Ket bêlmêjiya xwe qedan paşê misilman bû. Lem yekfî heyduha el-mezkûru fîl-îstibrai. Evê heyda wê yeterlî nayê. Ê berî yeterlî dat edî ava murtedde û a mecûsiye kafî nayê. Çima? Li'ennehu la yestehqîbu hillel-îstimta'illezî huwel-qesdu minel-îstibrai. Fil-îstibrai, belê. Li'ennehu çima kafî nayê evê heyda wê? Lem yekfî heyduaye, li'ennehu evê heyda la yestehqîbu hillel-îstimta'î lezî huwel-qesdu minel-îstibrai. Evê heyda di pey helalbûna îstimta'a ku qesd e ji îstibrayê di pey wê helalbûnê de nayê. Ev ya di riddetê de ye. Yanî ev heyda ku derbas bûye di riddetê de derbas bûye. Ku di misilmanetiya wê de derbas bûye, di ne di ateşperestiya wê de derbas bûye, ev ya di di ewê de derbas dibû. Di cihê helaliyê de derbas dibû. Ama ev ya di kufirê de derbas bûye, di Cihê riddetê de helaliyê de, di derbas bûye. mecûsiyetê de ya di murtediyetê de derbas bûye. Ev ya nika bi vêya îstibra çênabe. Çênabe, belê. Weqîle yekfî liwuquîhi fîl milkîl mustexref. Pîlekî gotiye kafî ye çimkî di milkiyeta ku musteqer e, qerarlî ye, qerar girtiye, di wê de Yanî ev yê meqbûl e, îstîmala yanî mesela di binê milkiyeta wî de ye, milkiyeteke wisa ye di wî zemanî de derbas biye loma dibe. Belê. Pîle gotiye dibe hema ne wisa ye. Ne wisa ye, belê. Ve yehrumul îstimta'u bil mustebra'eti qeble înqida'il îstibra'i. Heram e îlîşkiya bi ewa ku talaba beraeta îstibra'ê jê tê kirinê di berî çi de? Di berî înqida'ê îstibra'ê de. Heta îstibra neqede saetkî jî bimîne îlîşkiya pê re heram e. Eynî weke iddê ye bîya jî ya. Çawa pîreka di idda da be heta iddê xwe neqedîne. Ji xwe ew e yek du saet de. Belê belê. De ne heram e ne helal e el-îstimta'u bil-mustebra'eti bi wet'in bima teqeddeme behsa wet'ê derbas û ve xeyrî xeyrê wet'ê ke qubletîn ve lemsîn ve nazarîn bi şehwetîn qiyasen aleyhî qiyasa ser wet'ê. Belê Wet'e ew jî. heram e vana jî heram. Ew jî heram belê. Îlla musbeyeten awa ku hatiye esîrkirinê feyehillu xeyru wet'î. Xeyrî wet'î her tişt helal e. Belê belê. Ve qîle la yehillu fîha. Belê. Di nesbiyê de eyda wekî ê din ke xeyriha. Di nesbiyê de jî ne helal e wekî ku ê de ne helal bû wekî xeyrê wê jî ne helal e. Yanî heta ku eddê wê neqede ne helal e. Îstibraya wê çênebe ne helal e. Ve alel ewwelî ser qewlê ewwel sadece kuwete heram e. Fareqel wet'u xeyrehu wet ji xeyrê wetê ku nezer û lems û qublet û filan e jê ayrılmış dibe siyaneten lima yani lîxtîlatî bîma el herdî. Ji bo ku muhafize bike ava xwe ji qarişima bi ava herdî. La li hurmetî ma el herdî. Ne ku ji bo ku deyerkî ji ma herdiyê re ye. Yanî îro herbiye tune ne ziya ji te re bêjim. Îro herbiye yanî ne hakimiyeta îslamê ye û ne herbiyet. Ve îza xalet memlûketun yeka carî ku bibêje fî zemen el îstibrayî huttu yanî min li mêr pêlmêjiya xwe qedandiye ketine pêlmêjiya suddiqa. Ê qebûl bibe. Fe inne zalike la yu'lemu illa minha. Çunkî ev bêlmêjî bûye, paqij bûye, diya jinikê tê famkirinê. Meriv pê nizane. We la tuhlefû nayê sond xwarinê. Fe inneha lew nekelet eger jinik sond nexwe lem yeqdir seyyidu alel helfi seyid nikare yê bi zorê bide sondkirinê. Rast e. Seyda ez cewaba malê bidim deqiqekê ez wan. Min ilişkî kiriye ama axa xwe derve de qafetiye. Lebê? Lehiqehu fil asah. Welew qale wetaytu we ezeltu e lehiqehu fil asah. Yani di ezlê de jî dibe ku qaçirman çêbûba. Çima? Li'ennel ma'a qed yesbiquhu ila rehm we huwe la yehissu. Mene. Yanî bê hemda wî av tere rehmê û ew jî pê nehesî. Ma qed yesbiqu ila We sanî la yelhequ ke da'wel îstibrar. La yelhequ ke da'wel îstibrar. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Ya na we ya.